Belkî ev pend nêvî min gotî. Kurd dibêjin carekê bi nûhî û carekê bi kevnî. Rast e yanî dibêje mirovê hejar, mirovê feqîr yanî dibê du carî bi cilê xwe em dibêjin çek em dibê çekê xwe lakin çek xelet yanî çek sîleh e. Ew bi xwe cilê xwe dibêje mirovê hejar, mirovê feqîr du carî şa dibe bi cilê xwe. Dema ku nih dikirin xwediyê wan bavê wî bi kî wî jêr wilo dikirin ew jî kengî jêr dikirîn eyda jêr dikirîn. Berê eydê birokê wan dadixistin çarşiyê wan dadixistin sûka ji wan re cil wan dikirîn. Pê kêfxweş dibûn belkî wê şeva hanê jî ranedizan jî yanî ji kêfa wan wilo cilê wan dihat. Piştî wêna ku eyda xwe pê dikirin ca wan ji wan re vedişart hetanî eyda din. Yanî du meh di orta her du eyda de heye. Nediştin ku xwe kin di wê xilalê di wan her du mehê hanê de. Îja ji bo ku eyda din jî wilo pê wilo pê biqedîne. Îja dibe mirovê hejar du carî bi cilê xwe şa dibe. Dema ku nih be û dema ku diqete diya wan ji wan re pîne dike, reqa dike. Du carî pê şa dibe yanî.